هنرمند سردار کستهی جه امریکا بسردان هاتا پارێزگەها دهۆک و شیات وی ماوێ لەوێ دەرێدا پێشانگەهەکە شێوەکاری بناوێ چیرۆکێن کوژبەریە veketن و دوورکەفتن ji bajêr û xelkê xwe kartêkirin li hunerê serdarî kirîbû و şiya mefayî ji hunerê cîhanî û Emerîkî yê şêwekarî wergirît. Bijin dîrketina me rastî ji welatî tesîr kir, kartêkirina xwe hebû bi rastî ji ber ku keviya di warê xerîbiyê de, koçberiyê de, li wêrê vêt û nevêt eger tu çend pirêyeka bistira ji vê gavê şolkeyê yan bi her rêbazekê şolkeyê dibînî ku tiştê te, tiştê tu bîriyayî te welatê te de ji axa te, navtabûyên te de biheket vêt û nevêt yan bêjin piştekê lawexî her tê de diyar dibît. Weke kartêkirin ekîd hunermendê wextê mirov karê hunermendê diyanî dibînît ew karê mirov dibînin ekîd kartêkirina mirovî beramber e yanî ez ji wî werdigirim ew ji min werdigirît lê karê hunermendên Kurd jî wek kelçer me daniya sîn wêrê me kelçerê wan jî dît yanî me bi rastî jî mifaşê Kurd wergirtiye. Jim jiyan berefraş spiyatiya diçît, jiyan belef aroziyên gelek mezin diçît, wekî mirov dibînît mirovatî berev vê reş spiyatiyê diçît, yan bêjin renga rengî gelek hakêm dibît ji lema jî tabloan jî de diyar e ku pitir reş û spî yan bêjin nixaftina renga rengiyê ye, rengîniyê jî berzekirina renga ye tiştek diyar nîne bi rastî jî lê dîsan jî umêd heye, umêd wekî di tabloan de her pirêya rengî min hêla ye bihên firehiyekê bihêneke bidete hûnerî werê. Serdar li Duhok bi hunerê karîkatûrî pitir hata naskirin bi rexneya xwe ya civakî û ya desthilatê û her necwanekê tirêya karîkatûrî da. Dîtna min ne ez neşim wek rexnegirek yan bêjî ku çawa me di karîkatûrê de bo êrekî babetên siyasî yên giştî yên civakî me pê derdbirîn yan bêjî rexne desthilat û yan siyasiyan karên neciwan û xirabker didît me rexne li wan dikir dîtna min tablo babeteke cuda ye belkî di hindek rêbaz hunerî de hebin ku tu bişê tebîrê yan jî rexnê bikî vê tablo jî lê ez bixwe tabloyê bo layê ciwaniyê, layê danasîna kelçera, layê renga ez bi rengî bikartînim. Her seferek niyatiyekê li def mirovî peyda diket. Et koçberiya serdarî da bo Emerîka niyatî hunerê wî yê şêwekarî da peyda kiriye. Selam balayê dengê Emerîka Duhok.